دهيama ku ji aliyê Tirkiye ve ji bo Rojhilatê Çemê Firatê amadekariyên operasyonekî tê kirin û her hêzên leşkerî bo ser sînorê Sûriyê tên veguhestin, ji aliyê Îranê ve serdaneke krîtîk bo Tirkiye tê kirin. Serokkomarê Îranê Hesan Rohanî li ser vexwendina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û di çarçoveya civîna Konseya Hevkariya Stratejîk ya Payebilind ya Tirkiye û Îranê de ji bo 2 rojan li Enqereyê. Her du welatên garantorên Astanayê hevkariya xwe ya li Rojhilata Navîn, xurtkirina bazirganî û aboriyê û bi taybetî jî mijara Sûriyê dê gotûbêj bikin. Ev serdana krîtîk ya Rohanî di rojava pisporên Tirkiyeyê de ye jî. Li gorî hin pisporan yek ji mijara serekeya ku dê bê axaftin operasyona bo ser Rojhilatê Çemê Firatê ye, ji ber ku yek ji aktorê sereke li Sûriyê İran e. Bu ziyaret bilebildiğimiz kadarıyla önceden planlı bir ziyaret. Ev serdana ruhanî wek serdaneke plankirî bû. Herçiqas mijara serekeya serdana ruhanî xurtkirina bazirganiyê be jî. Bêguman dê operasyona Tirkiye ya bo ser Rojhilatê Firatê jî bê axaftin. Ji ber ku İran li Sûriyê diwarê leşkerî de yek ji aktorê bihêze. Enqere çawa ku bi Washingtonê Moskowayê ra dişêwire, pêwîste bi Tehranê re jî vê meseleyê biaxive û piştevaniya Îranê bistîne. Her wiha dibe ku bi İran di navbera Tirkiye û rejima Sûriyê de bibe navbênkar û daxwazên Tirkiye ji bo Esad ragihîne. Tirkiye û İran li herêmê wek du welatên hewrik tên zanîn û heta niha Tehranê derbarê operasyoneke bo ser Rojhilatê Firatê de helwesteke zelal eşkere nekiriye. Lêbelê pispor dibêjin ku ji ber gemaroyên Amerîkayê yên li ser Îranê, Tehran dê ji bo operasyona Çemê Firatê daxwazên Tirkiye qebûl bike, ji ber ku naxwaze êdî Amerîka li Sûriyê zêdetir bi bandor be. İran'la Türkiye arasında çok önemli ekonomik bağlar söz konusu. Di navberî İran û Tirkiyeyê petwaneyê xurt yên bazirganî hene. Li gel vê yekê İran jî dixwaze Rojhilatê Çemê Firatê bê çareserkirin û Amerîka ji wê deverê bê derxistin. Ji ber ku hebûna Amerîkayê ya li Sûriyê zêdetir tê vatê dorpêçkirina Îranê. Bîyama di serdana Ruhanî da zêdetir operasyona Çemê Firatê dê bê axaftin û İran jî dê piştevaniya xwe ragihîne bo Tirkiye. Ji ber ku amacê serekeya Enqere û Tehranê lavazkirina Amerîkayê ye. Amerîkayê çarê mijdarê gemareyên aboriyên li ser Îranê dabûn destpêkirin ku İran niha dewarên aboriya petrol û enerjiyê de tengav bûye. Ji loma jî tê çawerîkirin ku di vê serdanê de İran û Tirkiye çend rêkeftinên aborî, kulturî û siyasî dê imza bikin û dê hewil bidin ku hecma bazirganiya navbera her du welatan da bigihîjin 30 milyar dolarî. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.